Peyva disiplin çi hestê dide we? Tişta ewil ku tê bîra we ceza ye an firsendek e. Disiplin di eslê xwe de rêberek bêhempa ye ku hûn zarokê xwe hînê jêhatîbûnekê bikin ku dê tevahiya jiyana xwe bikar bîne. Ango hînî berpirsyariyê bibe. Gava zarokê we dîwar xêz kir. Hûn bibêjin ez ê ceza bidim te, hûn ê tenê wî hînê tirs û bêçaretî bikin. Lêbelê eger hûn bibêjin ez fêm dikim te xwestiye dîwar rengîn bikî. Lê dîwar ne ji bo boyaxkirinê ne. Were em niha berpirsyariya vê reftara xwe bigirin û dîwar bi hev re paqij bikin. Ev gotin wê hêza serareskirina şaşiya wî bide wî. Vê hefteyê ji bo we pêşniyareke min heye. Gava hûn rastî rewşeke cezayê hatin. Hûn dikarin bipirsin em çawa dikarin berpirsiyariyê bigirin? Gotina me berhre li ser malpera me ye. Hûn dikarin nêrînê xwe binivîs, xêz an ji peyamekê dengî bi me re per bikin. Ev peyam û dîyem li pêşa daxuyaniyê de ne.